Di heman dema ku General Michael Erik Kurilla fermandarê Hêzên Navendî yê Emerîkayê CENTCOM li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî serdana Kampa Holê dikir, hêzên Emerîka û HSD bo cara yekem manorên serbazî yên eşkere li gundewarên Dêrikê nêzî sînorên Bakurê Kurdistanê encam didan. Li ser asta siyasî jî Nicholas Granger nûnerê Emerîkayê bo karûbarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji dema gihiştina xwe bo Rojavayê Kurdistanê li gel aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê Rêveberiya Xweser û hêzên HSDê civiyaye. Hin çavdêr û şopîner van pêşhateyan wek nîşana siyaseteke Emerîkî ya nû derbarê Rojavayê Kurdistanê dinirxînin. Lê Fesla Yûsif, endama serokatiya ENKS'ê ku li gel Grênger civiya bû, ji bernameya Çavê Sêyem a Radyoya Rûdawê re got, Tiştekî nû di xurcika Emerîkiyan de nîne. Li gorî xwendina me ji wê rûniştinê re Yanî tiştekî nû bi rastî li cem Emerîkana tune bû ku bigihînin me. Tenê tekezî li ser di xalê giring kirin di wê rûniştina xwe de. Yek jê mana wan li Bakur û Rojhilatê Sûriyê wek nûnerê siyasî jî û wek ê diplomasî û eskerî wê li deverê bimînin û tekezî li ser mesela şerê tîrorê û çareseriya siyasî li Sûriyê kirin. Doktor Se'deddîn Mella siyasetmedarê Kurd ji heman bernameya Radyoya Rûdawê re got, Hatina şanderê nû û manorên serbazî aramiyekê li herêmên Kurdî peyda dikin. Texmîna min yanî hatina wan bi şandeyê yê Emerîkî weko Asla xwe jî diyar kir ku hebûna wan î siyasî li herêmê wê wê berdewam be. Ev guhertinek e. Manevrên siyasî ê leşkerî ji xwe berî haka jî yek bi du çêbûbûn li hinda dêrê û der. Lê cara pêşî ku li Rojava çêdibû nêzî sînorên Tirkiyê eva tiştekî pozîtîf baş Ku hinekî aramiyê bi xelkê me re çêdikin. Ji aliyê xwe ve Şelal Geddo nûnerê ENKS'ê di Îtîlafa Opozisyona Sûriyê de got, Emerîkiyan ti cara ne berê û ne niha soz nedane ku fişarê ji bo mafên gelê Kurd li tu aliyî bikin. Êma weko ENKS'ê bi dehê cara ji destpêka şoreşa Sûriyê de heta vê derheqê heta vê kêlîkê me Emerîkî dîtin, Emerîkiya rojekê sozek û we'dek nedayî me ji bo mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Her dem û li her katekî dibêjin hûn herin tefahumê bikin bi opozisyona Sûriya re û bi xelkê Sûriya re. Û we xelkê Sûriya bi mafê xwe û bi edaleta qediya xwe qane kirin ê me jî em piştgîrê we û Sûriya teva ne. Lê mesela ku em bên ji we re mafa wergirin û fişarê bikin ji bo mafê gelê Kurd, ev tiştekî wisa tune. Nûnerê Emerîkayê bo karûbarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyên siyasî û serbazî û rêveberî yên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê re tekez kiribû ku Emerîka dê li herêmê bimîne. Her wiha soz dabû ku welatê wî dê kar ji bo aramî û ewlehiya herêmê bike.